Li stûdyoya Enqereyê jî mêvanê me heke gelo derheqê pêvajoyê de çi difikirin? Nîzamettîn Muskan, sekreterê Maskan, sekreterê giştî yê KDP temaşevan nêja him derheqê diyaloga ku hikûmet dabû destpêkirin, niha hikûmet diçe bi hemû dezge, partî, platform û rêxistinên Kurdan re dicive. Him derheqê vê de çi difikirîn gelo him jî li ser pêvajoya çareseriyê pêşniyazên çawa wê bidin hikûmetê me bipirsin. Birêz Nîzamettîn Maskan bi xêr hat. Niha alîkarê Serokwezîr Bülent Arınç pêşî çû ziyareta Hakparê, paşî çû Hudaparê û ev ziyaret û serdana Bülent Arınç, Birêz Arınç wê dewam bike. Tabii Serokwezîr Ahmet Davutoğlu gotibû yanî Piştî gava ku ev bûyerên Kobanî derketibû gotibû ji vir şûnda li aliyê Kurd de çiqas platform û partî û dezge û sazî hebin em ê biçin bi wan re bicivin, hevdû bibînin. Hûn yanî stratejiyek nû dest pê kir ji bo hikûmetê, ji bo pêvajoya çareseriyê. Gelo derheqê vê de fikra we çi ye, dîtina we çi ye, ramana we çi ye? Belê. Kekê Delal, yanî em min însanê Tirkiyeyî gerek em hine tiştê berî, ew qayîde û qûralê berî em wana terk bikin, hetanî ku terk nekin wê çaxê em tiştê baş nikarin bikin. Belê. Ew hine tiştê ku berî bûn, moda wan derbas bûne ku em terk bikin, Wê çaxê tiştê ku bê çare bimînin nan. Çi ye qesta we çi ye ew tiştên berê yanî moda berê? Kekê tabî gelek tişt hene ku meriv bêje. Berê. Mesela tiştê wisa firofeş hene ez ji birayê xwe re tiştekî bêjim ku di vê derê de ev firsenda çêbiye ez gerek ez bi heqeq bêjim. Mesela dibêjin çi zarê Kurda Di 1918 20 hetanî 30 35 de 37 80 de di wê derê hineka gotine. Ez dizanim navê jî çi ye. Gava ku perwendekî tiştê perwende tên kirinê mekteba zar gi diçin dibêjin hebûna me bi qurbana hebûna Tirka. Ev zîhniyet hate guherandin. Çû. İşte em gereka bê guherandinê tabû nemîne. Belê. Ha. Mesela tiştê aha gele zêde hene. Yani bi vê ser vê ya ez tiştekî mîsalekî bêjim. Çendek berê hûn jî dizanin Sayın Arınç gotibû ku di qezeta jî nivîsibû. Gotibû ku Li ser Gültan Kişanakê xiber dabû, li ser rewşa hatinçûyîna wî ya ku meclisê xiber dabû, gotibû min paşê bihîst ku ew hinek hereketê wî yê ku li min xweş nedihat agresîv dihat. Min hêrî paşê min bihîst ku di 12 Eylûlê de 1800 de 80 de ku hatiye girtin li Diyarbekirê li hepsa Diyarbekirê de zindana Diyarbekirê de gelek îşkence xwarine falan gotibû min dewsa de empatî kir. Min empatî kir ew fikrê min ê ku berê min wisa lê nexweş dinêrî ew hate guherandinê. Wê çaxê jî me sekreterê min re got min got ez dixwazim Sayın Arınç re xeber bidim. Birêz Arınç. Malûm e Şerafettin Bey jî behs û qala Sayın Arınç dikir. Digot Birêz Arınç merivekî maqûl e, gotinê wî maqûl in, ji dil divêje, tiştekî ku ew devê wî divêje, dilê wî jî divêje falan. Bû awa jî min dizanibû, min xweste pê re xiber bidim, eferim min got çi tiştekî xweş. Min pê re xiber da, ew jî ez teklîf kirim ez çûme cem ba wî, me çak vexwar, me xiber da, me got tabî birayê min yanî Îro gereka te tiştek şikê naşt, empatî kir. Ku mesela wezîrekî dewletê îro ku ne li ser îdia polîtîka Kurdî, Kurd û Kurdistanî bike, îdia di Tirkiyeyê bi wî awayî be ku îro bêje ez empatî dikim dewsa Milletvekiliyê Kurda de tiştekî pir baş e. Belê. Peki Birêz Maskan niha heta îro tebî pêvajo dest pê kir gelek provokasyon çêbûn gelek caran yani hat xwestin ku ev pêvajo bawekê silametî neçe serî bi dawî nebe. Ji bo vê yekê jî tebî gelek provokasyon çêbû lê heta niha yani muxatab HDP bû. Bi tenê. Yani İmralı Qandîl jî hebû ne belê wek siyasî wek di siyasetê de muxatab HDP bû. Lê hikûmet îro dibêje ji vir şûnda muxatab miletê Kurd û miletê Tirkiyeyê ye ku rêxistinên wan partiyên wan in. Hûn çawa difikirin? Yani derheqê vê de hûn çi dibêjin? Belê kekî malum eva gazin ji min got tiştekî îsabetê. Belê. Yani Ew gazin em çekin ketine şexeka dinê gelek kûr û dûr e. Xwedê hez bike careka dinê em dikarin xeber bidin û ew tiştekî dinê. Lê belê kekê delal niha bi vî awayî ye. Ez pir net bêjim. Îro diçine adê. Belê. Dibêjin belkî mesela Abdullah Öcalan mervekî di nava siyaseta xwe de qîmetî ye, gir be, pirsa wî derbas be falan. Ama her Kurd ew nîne. Ji bo wî di nava Kurda de, di nava mileta de, miletê dinê de çiqa cuda cuda milet hene, cuda cuda fikir hene, Kurda di nava Kurda de jî heye. Lizûm dike, yanî ez pêşin viya bêjim. Yanî deng û rengê Kurda pir in. Pir in belê. Saziyên wan, fikrên wan cuda in û gelek sazî, dezgehên wan, platformên wan, partiyên wan hene. Belê. Divê hemû wek muxatab bên girtin. Yanî hûn wiha dibêjin. Bi goreyê, bi goreyê girbûna xwe, piçûkbûna xwe ne muhîm e. Lê belê muxatab bên girtin, muxatab bibin, bi wan re xeber din. Yanî ku bi xeber din ew tiştê kêmasiyê ku berê Meriv qe neke te hew nihêr dunyak dinihêre nabîne ferdek diçe wî kêmasî dibîne dibe dibîne divêje û li dunyayê re îş dibe îşiq. Ji bo wê mesela kurdî mesela kurd kurda gelekî muhîm e gelekî girîng e. Eva hereketa hikûmet ku bi vî awayî dibêje elbetekî Sayın Arınç Berêz Arınç çûye cem ew ê cem Hak Parî Çiye Xuda parî em hîvî dikin bi hereketê dinê re jî bi here bi partiyê dinê Ji bo KDP mesela agahiyek hat destê we yani wê Arınç were jî ziyareta we serdana we tiştek wiha. Kekê ez cara aha naturel xiber didim. Yani ku eva ew bû me jî em jî hîvî dikin miheqeq jî ê werê. Ez wisa texmîn dikim. Derê me jî vekiriye Du meh berê sê meh berê min û wî me şexsî bi hev re jî xeber daye. Gelek fayda wî çêdibe. Ez berêz Arinç jî min nas kir him bi wasita Şerafetîn Beg him jî bi şexsen nas kiriye. Ew her halde me kêm nahêle. Peki. Em ê tiştek wiha jî bêjin yanî tebî ev serdana wan ziyareta hikûmetê wê dewam bike lê ya muhîm jî ev e ji vir şûnda gelo Dezgehên Kurda, partiyên Kurda, cenabê we got ya yanî gelek reng û dengê Kurda cuda ne hene yanî. Pêşniyaz û teklîfên çawa wê bidin hikûmetê? Mesela pêşniyazên KDP'ê ji bo çareseriyê, ji bo pêvajoya çareserî û aştiyê çi ne? Hûn çi dixwazin? Daxwazên we çi ne? Kekê aniha bi ya rast min got ji te re got Em programeka bi vî awayî ku ez aniha bidime destê we ya me xeber dane lê belê eva hêviya bîryarê ye. Gereka partî em partî ne başkanlik dîvaniya me to bibe, meclisa me to bibe em tiştekî bi wî awayî em dikarin bidin. Lê belê ez dikarim vê bêjim. Ew siyasî partî hem ji partiyê Kurda hem jî dewlet. Ez hêvî dikim ku madem vê tiştê hat divêjin, ez gelekî samîmî dibînim, wisa bike ku nevêje ez aniha îktîdar AK Partî nevêje ez gelo çiqa qezenc dikim ne bi wî. Yê dinê jî nevêjin em çi qezenc dikin. Heta mimkûn be Derd û belayê Kurda, problemê Kurda, îro meriv tên kuştinê sebebê wan çi ye, wana pozîtîv net bibînin, tesbît bikin û werin ser vana xiber bidin. Ha ez aniha bi şexsî ez dikarim tiştekî bêjim. Mesela tên meriv dikare komîsyonekî çêbike, Komîsyona Cepha Kurda meriv komîsyonek çêbike di di nava wê de meriv bi hikûmetê re xiber dide, bi îktîdarê re xiber dide veya xwe ta Kurd di nava hev de re. Behsa wê dikin ji xwe, behsa ew tedî Heyeteka ji ji bo heyetê bi tirkî dibêjin îzleme kurulu ew yanî dezgeyek saziyek Heyeta Rûspiya. Yani ew jî dibe, heyeta sisiya jî dibe, heyeta şopandinê jî teqîbkirina pêvajoya çareseriyê. Yani ji derve wê heyet wê yani gelo kontrol bike yani çawa diçe? Yani hikûmet çi dike an jî aliyê Îmraliyê Qendîlê çi dikin? Behsa heyetek wiha ji xwe tê kirin. Yani hûn destekê û piştgiriyê didin. Yani ev ji bo aşitiyê, ji bo ku li hev li hevxistin çê nebe em elbette destek didin. Feqet aniha yani tiştekî aha heye. Ew ez vê dikarim bêjim. Yani ez bi welat re xeber didim. Yê ku siyaset dikin, yê ku hîşar in, yê ku rewşa Tirkiyeyê rind dizanin, rewşa micadela Kurda dizanin, ez pir xeber didim. Wanê re, Diyarbekir re, Heqariyê re, Erzurumê re falan filan. Gelekî ji vê gazin, xweyî gazin in. Çi? Heyet diçin tên Ema tiştekî ku rast e rast, milet niha hetan îro hê nizanin ku di orta wan de çi tê xeberdanê. Ha tiştek hine dertê xeberdanê, dertê holê veya tê veya xwe car cara bi nivîsandina bi demeca evana milet ha jî heye ema va kê têr nabe milet tatmîn nîne. Milet dixwaze ku Net îro ku çûne adê li ser çi xeber didin. Milet vêya hinekî ew tarî dibîne. Yanî ev ne diyar e, ew axaftinên pekî ev ji bo silametiya pêvajoyê yanî ev tiştên ku li Îmraliyê tên xeberdan, tên gotin an jî ev muzakereyên ku tên kirin diyariya wana Ji bo selametiya pêvajoya çareseriyê baş e ya avantaj e an dezavantaj e? Hekekî çûyîn elbetekî baş e. Çûyîn miheqeq baş e. Xeberdana wan baş e. Hêvîtiya milet jî divê îro ji me re nebin jî miheqeq ê tiştekî baş be jî ew bûyerê berê ji wan e him örgütê him jî dewletê ders hildaye. Û ez vê jî bêjim, eva îktîdara. Yanî cenabê we got lê ev tiştên ku tê gotin yên ku dizane HDP ne wisa ew milletvekîl û parlamenterên ku diçin û tên. Ew jî nabêjin. Dizanin ku li wê derê çi tên xeberdan. Yanî heke ku hikûmet nebêje ew dizanin. Öcalan bi xwe ji xwe dizane. Yani tiştên ku li wê derê tên axaftin ji aliyê her du her du alî jî dizanin. Belê. Lê behsa mutabaqatekê tê kirin. Yani di navbera mesela MİT û İmraliyê de mutabaqat çêbûye. Behsa xweseriya demokratîk dat kirin lê belê Sirri Sureyya Önder parlamenterê HDP Stenbolê gotibû yani tiştek wiha tune ye. Yani di di mutabaqatê de xweseriya demokratîk an jî tiştek dinê tune ye. Gelo ev nediyarî Yani ev nediyariya pêvajoya çareseriyê li gor qenaeta we û fikra we wê bi rê û rêbazek çawa bê helkirin, çareserkirin? Yani çi hûn çi dixwazin yani mesela? Kekî delal vê di aniha de tiştê ku em dixwazin em dibêjin bira eva rê rêya aşîtiyê de di rêya wê de programekî derxin li ser wê ya xeber bidin û li xelkê bibe mal. E peki programa we heye? Sırf Pro, hûn hûn partiyekî Kurdan e. Kesekî em hê muhatab nekirine. Ji vir şûnda mesela na sibê du sibe ku hikûmet were ber deriyê KDP yanî programekî we, pêşniyazek we, teklîf ez ê wê wê dipirsim yanî. Belê em em wê em dikarin gelek tişta bêjin. Mesela em dikarin vê bêjin. Ew serî ew merivê serî çiyê ji bo wan çareserîkî bikin. Çi ye? Yanî çi awayî dibe? Programa orta di Qendîlê de, di orta Mîtê de filan filanê de hatine xeberdarê çi gotinê? Evanê ku li serê çiyê bi çekdar Destê wan de çek heye, silah heye, wê ça vegerin? Ha, gava ku çeka ji destê wan, elbetekî ew ewanê ku çek destê wan de bi dewletê îna nakin. Yanî vê înakirinê gava dinê min got me em ê xeber din. Înakirina ne înakirina xwe de heqlî ne. Çimkî mesela wê çaxa 1936, 38 de wexta Lozan Mozanê de gelek cara Kurd hate xapandinî. Îro jî hê Kurd partiyê Kurda, rêxistinê Kurda wan îbretê berê dizanin. Tên bi ber çaxa xwe gereka meriv hevdu wisa bike ku şüphe nemînê. Belê tiştek realîtek e. Ew PKK heye, gerîla wî hene, sîlah hene, şer dikin, esker tên kuştinê, gerîla tên kuştinê yanî em vêya dibînin. Pekî wê çawa ku eger aşîtî heye rêya wê çi ye? Ê çi bikin? Ewa diya ger wan gerîla serê çiya tiving desta de diya wê bê çi? Bê çi? Bi çi îkna bibe? Bi çi tatmîn bibe? Eva hem dewlet kêm dibî hiştiye Him jî ew Îmralî ve yahut muhatabê wan e. Belê. Li ser vê pir xweş xeber nadin û gava dinê te tiştê ku got yanî ew kamu û dibêjin Belê. ew bi kurdiya wî me ana bîra kir. Yanî milet dixwaze bizane mî çi dibêje. Çima Erê raya giştî dizane ku çi tê axaftin, çi tê gotin. Raya giştî bizanbe, bizanbe. Mesela Sirri Sureya ji bo çi teredütê dike? Yani car cara teredütê çêdibin. Ha mümkün e ku niha kekî tiştekî din jî hate bîra min em vê bizanin. Gava ku şer hebe ew di her alî de jî yê ku ji wî şerî xurt dibin, ji wî şerî dixwin, ji wî şerî mezin dibin, bi wî şerî Fikrê xwe dimeşînin di nava her tiştê tiştê tarî hene. Belê. Ji bo wê jî me gelek cara mîsalê wî dîtine. Tu dinihêrî qet qe ewa ku tune programek wisa em îhtimalek tune tu nêrî esker. Yani hûn dibêjin destê me de programa me heye. Belê. Teklîf û pêşniyazên me hene. Belê. Heke ku sibê du sibê hikûmet bê ber dêrikê me li deriyê me bixe, em ê pêşniyazên xwe, teklîfên xwe bidin ji dil û can. Ev diyaloga ku ji nû ve dest pê kir jî em baş dibînin û piştgiriyê didin. Belê em ê dest em niyeta me ew e ku em destek bidin. Destek bidin. Yanî destek bidin bi mantiq ne bi vî awayî. Ewanê ku di adê xeber didin, mît û ade bi hev re xeber didin, em nikarin destek bidin. Kes nikare bidê. Lê tiştê ku li holê be milet bibîne yani Hûn ê fikra xwe yani bêjin. Vekirî bêjin çima me bêjin. Mesela wê çawa ku me DKP Demokratik Kitle Partisi li rahmetli Şerafettin Elçi jî sabû. Me çê kir me me eşkere xeber dida. Me eşkere xeber me wê çawa ku Türkiye boy ku bi eva huzûr çêbibe ji bo Tirkiyeyê Kurd çi dixwazin me got federasyonê dixwazin. Wê çaxê ceza jî di qanûnê de me zanibû ceza em ê bixwin. Belê. Paşê jî em dane mehkemê. Peki gavên ku heta niha hatine avêtin yanî bi pêvajoyê yanî hatine avêtin yanî belê ev pêvajo dewam dike heta niha provokasyon çêbûn. Belê. Ev provokasyon jî nebû sedema bidawîbûna an jî xilaskirina an jî qutkirina Pêvajoya çareserî dewam kir. Yanî belê çêbû lê belê paş pêvajo û îro jî hatiye merhaleyek ku îro hemû rojname ên Tirkî behsa pêvajoyê dikin. Yanî merhaleyek hatiye merhaleyek baş ji vir şûnda yanî heyet wê bi hev re li Îmraliyê rûnên. Yanî heta niha heyeta HDP'ê diçû MIT diçû. Yani cuda cuda diçûn. Lê ji vir şûnda him heyeta hikûmetê û dîsa heyeta dewletê MIT û him jî HDP bi hev re wê biçin ku ew behsa musteşariya ewlekariya kamu jî kamu güvenliği müsteşarlığı Tirkiye wê. Ew jî wê li wê derê be serokatiyê jî wê ev musteşarî bike. Yanî gavên wiha jî tên avêtin dewam dike û gotinên dawî ji bo pêvajoyê çi ye? Kekî gotinên dawî elbette yanî eva ewna îro em aniha TRT şeşê de ne. Belê. Em bi kurdî xiber din em qala kurd û Kurdistanê dikin. Belê. Berê kasêteke kilamê Şakiro li xaniyê min hate dîtinê Ez Devlet Güvenlik Mahkemesi ez dam mahkemî. Ji bo kilama Şakiro. Kilama Şakiro heylo heylo nizam çi şerê Ûris û ku Kurda li Ûris re şer kiriye ji Behsa wê dike di kilama xwe de. Anîbûn şandibûn ey ku tecrübe kiribû gotibû di gotiye ey jinê Kurda rabin em îsyan bikin nizam çi çi dirêj dirêj. Belê. Yanî îro em vê derê de em Kurdî em niha ser Mesela Kurd û Kurdistanî em xeber didin. Evana em gereka ne em kor bin ne jî yekî dinê kor bin. Evana gelek rind e. Lê belê ez vê jî dizanim. Anha TRT 6 bi qanûn goreyê qanûnê hîn hatiye çêkirinê. Qanûnê Tirkiyeyê gereka bê guherandinê. Ha qanûn çi ye ew îro ez neketimê. Ez car kedinê. Xwedê Xwedê silametî bide. Baweke berfirekirê em ê li ser. Gelek em tijî ne, gelek kêmasî hene. Gelek kêmasî hene. Ez ê dawî da vê bêjim program xelas bibe. Berêz Arınç eger ku vê diyaloga xwe bi rêxistin û partiyê Kurda re çê bike belkî rêxistin û partî mesela gotinê me jê re çi bin. Em ê ji bo evan tiştê ku teredût dikin ku teredût neyê kirinê em ê wana bêjin em li wê rê de jî em ê bixebitin ji bo rêya aşitiyê. Nîzamettin Maskan, gelek spas ji bo hatina we, beşdarbûna we û fikr û dîtina we. Gelek spas. Sax bî birayê min ez gelek kêfxweş bûm. Bi taybetî zaten min xwest te re jî Gelek spas. Temaşevan nêja.